پشتی گرتناوی به 24 سالان ji tirsa windakirina textê serokatiyê Erdogan li ber îmraliyê digere û di dawiyê de li deriyê wê dixe. Rojnamevanê Kurd Ahmed Dicle eşkere kir ku Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan şandeyeke xweşan cem lîderê Kurd Abdullah Öcalan qene fişarê lê bike û alîkariya wî di hilbijartinan de qezenc bike. Lêbelê encama ku dixwest bi dest nexist. Lewra hevserokê berê ye HDP'yê Salaheddîn Demirtaş li bara vê mijarê li ser hesabê xwe yê Twitterê got ku nêrîna te çi ye wexta Erdogan şandeyekê bişîne îmraliyê. Çaxa tiştek bi dest nexist, dîsa dest bi tawanbariya terorê kir. Lewra di çend rojên derbasbûyî de polîsên AKP'yê avêtên ser malên rojnamevan, parêzer, hunermend û siyasetmedarên Kurd û nêzî 200 kesî xistin bin çavan. Wê Erdogan serokatiyê winda bike. Ev tevgera Erdogan di wextekê de tê ku hemû amar dibêjin ku rikberê wî ye ji partiya CHP'yê Kemal Kılıçdaroğlu dê bi ser bikeve. Li bara vê yekê 13 navend û kompaniyan encamên ankêtên xwe belav kirin û eşkere dikin ku wê namzedê opozisyonê Kılıçdaroğlu birêjeya ji sedî yek heta ji sedî 15 li hemberî serokê AKP'yê Erdogan bi ser bikeve. Her wekî şeş ji wan dibêjin ku wê opozisyon di gera yekem de serokatiya Tirkiyeyê bi dest xwe vebîne. Şopîner dibînin ku çimkî Kurd dê destekê bidin Kılıçdaroğlu, tunanê Erdogan di desthilatê de namîne. Heta radeya ku sedema nexweşiya Erdogan êşa wiya ji ber helwesta gelê Kurd bi nav dikin ku êdî ew dikarin serokê Tirkiyeyê destnîşan bikin. Bazarên siyasî û bijardeyên leşkerî. Her ku dema li darxistina hilbijartinên serokkomarî û parlamentoyê yên Tirkiyeyê nêzik dibe, Erdogan li gelek deriyan dixîne. Di wextekê de ku çavê xwe li dij Rojavayê Kurdistanê sor dike, berî dide hembêza Beşar el-Esed qene wî rizgar bike. Bi nêrîna te çima Erdogan berê xwe dide îmraliyê û çi bazarê digerîne nêrîna xwe bi me re parve bike.